Amarên ziyanên êrişên Tirkiyê, şerê Tirkiyê li dijî Rojavayê Kurdistanê vîdeol me ji we re amade kiriye. Hûn ê niha di vê vîdeolê de bibînin ka ku derê çi bêhtir ziyan û zerar dîtine. Êrişa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê roja pêncşemê serê sibê dest pê kir. 145, 146 cih bombebaran kirin û deverên ku artêşa Tirkiyê ew der der bombebaran kirine bêhtir jêrxaneyên sivîl yên aborî hatine bombebaran kirin. Ji xwe Tirkiye eşkere got. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fidan eşkere got di press konferansekê de li gel Wezîrê Derve yê Qubrusa Tirkiyê got ew ê jêrxaneyên aborî jî yên lojîstîk jî li aliyê Rojavayê Kurdistanê bombebaran bikin. Nexşe diyar e li vê derê çend jêrxane hatine bombebarankirin li ku derê? Ha 24 jêrxe ji jêrxane buniyê tehtî erebî jêr dibêjin hatine bombebarankirin. 60 87 cihên niştecîbûnê yanî ku xelk lê dimîne hatine rastî êrişên Tirkiye hatine bombebarankirin. Her wiha 24 cihên serbazî Şeş zevî rastî bombebaranên Tirkiyê hatine, sê kargeh rastî bombebaranê hatine û dibistanek di encama bombebarana Tirkiyê de hatiye wêrankirin û nexweşxaneyek. Êriş çend êriş pêk hatine, binêrin vê ji we re bêjim. Bi tevahî di van rojên derbasbûyên êrişên Tirkiyê de 209 êriş caran Tirkiyê êriş kiriye. bi 132 topan êriş kiriye û 21 caran balafirên şer bi kar aniye, 55 dron di van êrişan de hatine bikaranîn. Yanî ev rêjeya reqema herî dawî ye ku ez ji we re dibêjim. Ev yanî bîlançoya dawî ye ya êrişên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê. Qurbanî çend in? Yanî hem Kuştî kesên ku canê xwe ji dest dane hem jî kesên ku birîndar bûne. Bi tevahî kesên ku canê xwe ji dest dane di van êrişên Tirkiyê de 17 kes in. Di nava wan de jin û zarok, jinek û zarokek heye di nava wan qurbaniyan de. Her wiha 11 sivîl di nava wan de hene û Yanî 11 sivîl bin wê demê şeş kes endamên asayîşê ne. Jixwe asayîşê jî daxuyaniyek dabû got di êrişên Tirkiyê de şeş kes ji wan canê xwe ji dest dane. Di çend kes birîndar bûne? 11 kes birîndar bûne. Bêguman deverên bombakirî ku derê bûn? Li Qamişlo ev jî me ji we re hemû anî ser hev. Li Qamişlo 21 cih hatine bombebaran kirin, li Hesekê 26 cih, li Bakurê Helebê 36 cih hatine bombebaran kirin, li Dêrikê Dêrika Hemko 9 cih, li Eyn Îsa 29, Eyn Îsa jî ziyaneke gelekî mezin dît, 29 cih hatine bombebaran kirin. Li Kobanê û gundewarê Kobanê yanî hem nava bajêr hem jî derdora bajêr 17 cih hatine bombebarankirin, li Minbicê heft cih û li Girê Spî jî çar cih rastî êrişên Tirkiyê hatine. Bîlanço ev e temaşevanên hêja. Yanî statestîka herî dawî ya Êrişên Tirkiyê çi bi balafirên şer F-16 çi jî bi dronan li ser Rojavayê Kurdistanê ji herêma Şehba bigirin heta bi Dêrîkê Dêrîka Hemko encam ev bûn.